Kurd, kitêb, çapxane weşangeriya kitêbên Kurdî di dewra Osmaniyan de 1844-1923. Mebesta vê kitêbê ew e lêkolînkirina li ser weşangeriya Kurdî ya dema dewleta Osmanî ye. Danasîna kitêbên Kurdî yên ku di navbera salên 1844-1923 de di nav sînorên Osmaniyan de çap bûne. Naskirina weşangerên van kitêban û têkiliya van kesan bi komeleyên Kurdî re mijarên sereke yên vê xebatê ne. Ji bo vê yekê di beşa sisê û çaran de danasîna çil kitêbên Kurdî yên wê demê dike. Her wiha di beşa duyem de hewl tê dayîn ku peywendiya di navbera çapkirina kitêbên Kurdî û pêşketina nasnameya Kurdî ya dewra Osmanî de bê nîşandan. Ji ber vê yekê di vê beşê de qala komeleyên Kurdan ê wê demê û weşanên wan ên periyodîk bi giştî çapemeniya Kurdî ya dewra Osmanî vegotina Rewşenbîr, neteweperwerên Kurd ên wê demê û çend bûyerên girîng tê kirin. Pirtûka Kurd, kitêb, çapxane ji aliyên nivîskar û lêkolîner Mesûd Serfiraz ve hatiye amadekirin û ji aliyê weşanxaneya peywendê ve jî hatiye çapkirin. Çapa yekem di sala 2015 da derketiye. Pirtûk ji 246 rûpelan pêk tê.